Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja edxwazim îro ji were hinekî behsa herba xendekê bikim ki di Qur'ana Kerîm de jêra hatiye gotin herba ahzaba, yani herba partiya ku ne partik tenê ne grûbik tenê divê herba hinê de neyartî ji İslamê Müslümanan re dikir ku gelek hatibûn cem hevdû û bibine weke konfederasyonekê ji bo wilo jêra hatiye gotin herba ahzaba. Sala 5 hicretê û meha Şewwalê de heftê Şewwalê dest pê kiriye. Takvîma miladî yekê Adarê sala 627 dest pê kiriye û li gorî takvîma ya hicrî heta meha Zilqadê roja ewilî dewam kiriye. Li gorî takvîma miladî heta 24 Adarê sala 627 devam kiriye. Yani qedere 23 roja ve herbahinê bilfiil devam kiriye. Tabu roja destpêkirinê ve dibe 24 ro. İyice gelo çi bu herba xendekê? Çi mesele bu? Ewlê esasen herba di nav İslamê û müşrika da li Bedrê dest pê kir. Bedrê Müslümana zora müşrika bir. O piştre herba Uhudê de Müslümana gelek zarar ji destê müşrika dî. O piştî herba Uhudê gelek kabilê bedewiya bi teşwîka ehlê Mekkehê, teşwîka müşrikê Mekkehê riyê Müslümana girtin weke mesela rec'î waq'a rec'iyê weke ya bi'ri ma'ûna wa davetçiye İslami geleki delal ve şehit kiren ve zarar dan Müslümana lebeli niyeta wabu ku İslami serve dünyaya rakın ve tahammülü İslami netkir. Zira İslami ev zulma ku dikirin ev adaletsizliğe ku dikirin İslam'ı khast ku ve zulme rakın ki sermaya ve ev zulm bu. Hinek sermaya ve adalete veke İslami, sermaya İslami, kuvveta İslami, imkanı İslami b'adaletine. O kuvveta neyare İslami zulmeye u bi'adaletiye. Ve kuvveta hoşve distand. O İslami tukhast kuvve kuvveta hine jdeste ve bistene ve avbaş fem kirbu. Mesela ne mesela ku illa pute wabun. Pute ve jwara bahane bun. Asıl ya mühim ev bu, kuşkora iktidarek ava kirbun, lisser zulme, lisser bi'adaletiye, o İslam el-hember ve zulmahine, merhamet ve şefkat, el-hember ve bi'adaletiyahine, bi'adaleti, bu ara mücadele dikir, ve evcil hoşevanet şu. İca, müşrik-i Mekke'ye effem kirin ki, bu buna vakat devlete ki, o reis-i ve devlet tahneci Ebu Süfyan bu, افهم كرن كو او بخوا بالتاني حق مسلمان درناكف حق رسول الله واصحابه درناكف يجبوا له وكا كواليسيون كي تشكرن وكا كونفدراسيون كي تشكرن كي هم قبيله وكا غطفان مظني هي مظني مشرك دور مكه ومدينه وهم يهوديه هندره مدينه o Yahudiye Hayber'e bu ara ittifak çeksin. Haçika Yahudi bu vakrin aleyhi Resulullah'ta o ye bedevi bu rüşvet tanva Yahudi bedevi daima juvara para lazım bu, nan lazım bu. Ev rüşvet ahne dane bedeviya. Hatta vakke Yahudiye Hayber'e ziraata khoy sala ki gotin mahsule ve hurma eme bidne wej bedeviyara gotin جبوك وإقناع بكن وورن برسول الله را حربي بكن
İca bele ve ev hazriya hene dikir li bele haya Resulullah ji sallallahu aleyhi ve sellem jve hebu. Ew istihbarata wî dora Medîne û Mekke'ye jê re xeber anîn gotin ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev neyarê teyî Mekke'ye ku amirê wa Ebu Sufyane herbeka gelekî mezin hazır dikin, orduke gelekî hazır dikin ku heta niha tu ordiyê wilo hazır nebûne dû welatî de û ti eskerê halo nehatiye tecihîz kirin. Kadirê nêzîkê 10,000 asker ticari hatta ve tarîxê ne Mekke'ye dîbû û ne Medîneyê dîbû. Me got vir de ehli müşrikê Mekke'yekî xelkekî medenî bûn, yani ehli bajêr bûn. Weke Yehudiya ew jî tica îtîfaqa xwe bi ehlê Mekke'ye re nekirbûn halo bi rastî û bedewî tev de bi hev re bûne yek, küfür bû divir de bû yek millet û İslam ma bi tenê. Lêbelê Resulê Xwedê ew daîma tewekkula xwe digihand Xwedê, lêbelê istîşara xwe jî bi cî dikir. Pîlan û ew programê ku lazim in daîma li ser sekinî. Niyeta müşrika bû. Wek mesela herba ya Uhudê ku Resulullah û ashabê xwe ki çiqasî ji mihara wa hebane bila 3,000 bane wa derxne ji dervê Medînê û dora wa bigirin û dûr de îmha bikin û dûr herine Medînê îstîla bikin û koka İslamê ser vê dinyayê rakin. Niyeta wa ev bû, plana wa hebû. Lêbelê çawa planeke wa hebû? Planeke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî hebû. Ew ashabê xwe şêwirî û di nav ashabê wî de Selmanê Farisî rahma Xwedê lê bê tecrübek behs kir ki ku heta wê rojê ehlê Erebistanê ticcarî ev nizanîbûn. Goya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em ehlê İranê wextê neyarekî pir bi ser bajarê me re tê em li dora bajarê xwe em xendeka dikolin ji bona ku neyar nikaribe were nav bajêra me û em di hindirê bajêr de li pişt vê xwe xendekê hinê em sabir dikin heta ku neyarê me diwestê û heta ku divegerê. Li hember 10,000 eskerê teçhîz kirî, 3,000 insan ev ya planekî gelekî bi cî bû. Resulullah aleyhisselam ev fikra hinê gelekî makul dî. Zîra ev topluğa hinê ev civandina hinê civandineke ya ümmetê bû. Arab ne Arab, köle ya jî hur fark nedikir. Herkes endamê vê meclisa hinê mukaddes bû. Resulullah aleyhisselam li mescida xwe digo bêjin ka fikra we çi ye? Carna ji dervê mescidê wextê lev digihan hev ka bêjin fikra we çi ye? Wextê insanekî fikra xwe digo ew çi yekî Hebeşî î reş bane, çi yekî İranî bane, çi ji qewmekî dî bane, Resulullah wextê fikreke makul di istîşarê de didî ew fikra hinê bi cî tanî. Ev fikra hinê ku Selmanê Farisî razîbûna Xwedê lê bê got Resulullah aleyhisselam û ashabê wî xwe bi vê fikra hinê girtin, ev ya bi cî anîn qerar dan û li dora Medînê bi îmkanê xwe bi milê xwe xendek kolanîn. û Xudayê Teala ji divir de arî wa kir ki programne berê me behsa wa alîkariyê ê îlahî me ji were behs kiribû. Divir de munafıqa cardî xwe sis dikir û ehlê îmanê cardî bi geş dixebitin û pîreka ji ware nan hazir dikir. Hem li nava Medînê pîreka nobet digirt ji bo ku eskerê müşrik bi gafiltî nekeve nav mala da ya Yehudiyê ku cîranê wa bûn newin Medînê îstîla nekin ev tedbîra hinê pîreka distand li nava Medînê û nan jî hazir dikirin û ashaba jî razîbûna Xwedê li teva bê li cem Resulullah aleyhisselam û bîzatî Resulullah bi xwe jî vê xendeka hinê de dixebitî û Xudayê Teala jî arî wa dikir. Rê me behs kiribû
kevireki geleki mazın dibet ve xandaka hane derkat ashab hakkı derneketin o haberdan Resulullah Aleyhisselam Resulullah hat derba avli kevir xist go'ame deriye sasani jwar vekir duvre go Roma ugo dibet orada münafıka got ki em bişev em neverin derkevin jbo defi hacet li ev insani hine bahsa veke iro em bejin standına Rusyat ke, standına Çinet ke, standına Amerikat ke ev ya gotin çi hayala dibini le beli eko hayal dedin me beleci bahs kiribu eko dhatın khapandın bizzat avbun Xudev Resulevi daima ya rast dugotin ku xandek tamam bu o müşrik hatın dora Medine ev halehine din gelek şaş bun ve ev ya zannet kirin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve tedbira hine halu baş bigirem çend habş cengavere wa ku hinek aynı cumala bizatihi cumala Hattab bun bire Hazreti Ömer bun radiyallahu anh خواستن کد وی خندق هنه در باس بن لبلی مزفر نبون او عمر جیره دو گوتن زلامه کی بطله کی مشهوری هی عربا بو اویاد خندق در باس بو لبلی خورت کی وک حضرت علی در کتا قارشوی همبروی و به اذن خدای تعالی زورا عمر بر و عمر کشت گلکی مشرک وقت Türkiye em be moral aslında kelime ki Avrupaiye morale ve gelek şikand heza şikand ev cesaret-i İslami ev cengaveriya Müslümana ev itaata vaj Resulullah ra psere xod bu tebliğek bide diştad bu tebliğek yek cesaret-i neyare İslam'e dişkand. Duve, nav neyare İslam'e de ku yek jvaji Nuaym bu esasa, Nuaym bin Mes'ud bu, şkabila Gatafan bu, insanı vakvi jvarad bu tebliğa ku dile vaber İslam'e böyle. İca Nuaym ku ev hale hine di, ku esasen bişef geleki sar bu, ere maha adare bu, li sermak hişk hebu دوی موسیما هنه ده بن وی حاله هنه ده او صبر و دماغا یا مسلمانا دی او خدای تعالی دلیوی وکر و هات جم رسول الله صلی الله علیه وسلم وشارتی گو یا رسول الله اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله از مسلمان بوم بری قبیله من هین هیاواجه تنه و ev müşrik edince kespe nizane و Yahudici pe nizanen ka gelo ez çavakarım jvi hale meni ku qabilam nizane ez Müslüman buma ez faydaki jwarje derxim subhanallah insaneki zu Müslüman buya o mezen be çava fikreki twaze ku ve nu Müslümantiya xwe ji İslam'e be sermaye ev ya ister her Müslümani esasen vücubiyeteke ku her Müslümanda çi hali de be zana bunavi hindik be gelek be ayalevi hindik be pır be malevi hindik be gelek be be gelol gori duruma ku estedeme hali estedeme ku Türkiye ambejin konum mevki cihe kule sekiniye gelol gori vi cihe xwe karım kaç fayda bilme İslam'e Nuaym bin Mes'ud radiyallahu anh veyad fikri ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ez nu Müslüman bume kesin nizane ka ez Müslüman bume ya nad ka ajvi hali xwe ve nubuna xwe ez karım çi feyde bigihine İslam'ı ya nokta ki pır mühime İca malume harb hile Resulullah aleyhisselam Nuaym bin Mes'ud vazifet dayede o Nuaym çu nav Yahudiye Medine jwara go ve ehli Medine'ne ve bva müşrike hine ittifak kır iro suba
او محمد صلى الله عليه وسلم پهرن و زورا و هره او برفنه باجار خوا و چولا خوا و حیبر و یهودی بن و مشرک بن مکه و نمین ناف دست رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ناف دست محمد صلى الله عليه وسلم دا و من zararı geleki mazınç bir hali hani bibinin çıkası ve ittifakına başkiriye az doste ve ma atxwazim ku akıl bidme ve hinek rehin jva müşrike hene standı bana şu Kureyşi standı bana Arab standı bana jbona ku ve naraven ve navlape İslam eden nehelin o taliyet şey nav müşrike demezenin Yahudiye Medine bu hain ketine ve insana cevap xwazın zlamna cevap xwazın ve kerrehin ve yeduvra ve katil bikin sakın biya nekin haya ve cevahebe ve her du toplum ehine ve her du camiye ehine ku ne doste hevdubun lebele neyartiya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve javra kiribu dost şu pekre kalbe vade ve her tarafa jigo raste vakti ku Yahudiye müracaati müşrike Araba kir ve da'va rehina kirin ve gu ebe mara ihanet bikin ittifaka ve kharab ittifaka İslamiye yek bu ve ittifaka müşrika ne bu ki ittifakı bike evet daima serkeve o ki ihtilaf edebe evi o daima vundatke o bizna Rabbi ma elhamdülillah ku Hudayi Teala fırtınak çekir ki fırtınak acayip ku insana ki nikari bu hatta bu defi hacet derkeve lazım bu bedeste yeki di bigre jbona baval berxwane be şeveke ulo şeva 24 adare fırtınaka acayip çe bu o çadire ye müşrika baile khast o beroşe vayl ser egir keten o ketna halaki nakhwaş o şxat ticari müşriki ne alimi bun ku halo dudrej dora bajaraki bigrin sabru damaga ve nema o ravin çun Müslüman stres be şiar bun mezanın kuva neyare ve dora Medine terk kirne cardi zafer bu ya Xude o Resulevi o mümina magot biçi yek dvirda plan hebu o bu plan bir istişare hat bu çekirin o dvirda ta'b hebu ta'b şarta o dvirda lehember zahmetiye sabır hebu o dvirda neyartiya mücadele ya neyara hebu ku fitne kete nav neyara pişti ku ef şartı hene hat neci pera yardıma Hudayi Teala hebu çıkka suhte Müslüman biniyeteke halis plana hoşuk çekin inşallah o bu kari khora bita'bin o lhember neyari khwa şiar bin zaafiyete neyari khwa fem kinu buwa zaafiyete henere mücadele bikin o sabır bikin jiya khwa neyin khwari zahmetiye dünyayı vajriya ve nevegarenin serkeftin daima a Müslümana ne bejin gelo iro roka khoşe eme Müslümana ki baş bin iro roki zahmete eme Müslümana ki hama tevlihev bin neven ve nokte çıkka şartaki heyel hember ve şartı daima cesaret biseknin u sabır bikin Hudayi Teala ve mutlaka bu ara yardım kim İcmegu ev sala ya pence hicreti o maha şevali hafte ve hatta maha zilqade roja avuli o bi takvima ya miladi magoj yeke adari hatta 24 adari evi hale hine devam kir haleki zahmet bu le pişti ve salere ticari ica müşrike Mekke'ye ve kabile dora Mekke'ye ve Medine o Yahudi nebune yek
o tücca cesaret nekrin kuverin dora Medine hücumi Medine bkin. Hatta ve roja hine daima müşrike Mekke'ye diyor ka gelo em çava Medine fetih bkin. Em Medine estağfirullah bıstenen istila bkin gerek mene got bana fetih. Fetha İslamiye. Pişti ve rojere iyice sıra hata ya İslam'e ya Müslümana kubejin gelo ka eme çava dora Medine fara bkin ve eme çava Mekke'ye fetih bkin. Em karin bejin ki kur roja Xandeke ku mago roja harba ahzaba de tariha İslam'e de tariha siyera Nebi de sallallahu aleyhi ve sellem de devra Medine'de roki hey grane roki hey zahmete ku zahmeti dvirde kemal buye ebe ku imana vazif ku mümkün bu kuttede ve zahmetiya zede de imana khoğun bakın ve roje ruhnaiya fetha mehkeheci khuyaya hatta ruhnaiya fetha dünyaya khuyaya ruhnaiya ku ve Sasani bikedi deste Müslümana khuyaya ruhnaiya ku ve devleta Rumi ku dünyada devleti hey mazmun ve roje khuyaya ica vakti ku raşai hatta te nokta ki geleki zede kum hu nema berxwed bine duvur da ruhnayî xuyaye ev harba ya Xandekê harba kewûlê divê harba hinê de qedrê 6 Müslümana şehîd bûne şüphesiz ki ew ehlê cennetê ne û qedrê 8 kafira jî hatine kuştin zayata her du tarafa jî esasen ne geleke lêbelê zafera İslamê zafereke gelekî mezinekî مگو و روزه روحنایی فتح مکه و روحنایی دنیای توی خویا. ایجا هر ونلکوبن و چه کاری و کار حلال و مشغول بن خواه تعالی خیر و برکت بخیر کاری وده و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.